Şêxê Meclisa Eşîra Altay Hesen Ferhan Altay girîdayê bûyerê li herêmê bi taybetî jî entegrasyona li Sûriyê bi vê derbarê de axivî. Şêx Hesen diyar kir ku ji bo ev entegrasyon bigê serî ew piştevaniya vê entegrasyonê dikir her wiha jî ev rojên ku ew tê re derbas dibin rojên herî zehmet ji ber fitneyeke pir xeter heye û wiha anî ziman. Mixabin gelek ekran û medya dîjîtal niha gotinên sorkirinê bi zanabûn dikin. Şêxê Meclisa Eşîra Eltayî destnîşan kir ku ew weke Eşîra Eltayî bi vê entegrasyonê re ne û dibînin ku Kurd jî bi vê yekê re ne ji ber riya Kurd a ya me hemûyan û ya herî rast jî ew e ku bigihên aramiyê. Di nava van 15 salên ku em tê re derbas bûn, ev rojên niha em tê de dijîn rojên herî zehmet in ku fitneya niha em li ser medya dîjîtal dibînin yan jî hin kes qaşo banga azadî û demokrasiyê ji bo vê herêmê dikin. Em her tim banga aştî û aramiyê li vê herêmê dikin. Çi pêkhateyên Kurd bin yan jî Xiristiyan be, bi giştî Sûriyê û bi taybetî herêma Cezîrê em fitneyê û kuştinê naxwazin. Eşîrtî her tim banga exlaq û başbûnê dike, ne banga şer û provaksyonan dike. Heger konên hebin gereke konên aştî û daxwazan be, lê divê ev daxwaz daxwazên rewa û mafdar bin, weke mînak li ser mijara aborî yan jî li ser siyasetê û hetanî civakî jî. Ev mijarên bi vî rengî mafê welatiyan e ku em ji bo wan çalakiyan li dar bixin. Lê divê ne bi vî rêbazî be ku kuştina ereban yan kurdan, mixabin niha tiştê ku em li ser ekranan û medya dîjîtal dibînin sorkirineke bi zanebûn e. Em weke eşîr yan jî qebîle, herwiha kolana kurdan jî bi entegrasyonê ve girêdayî ne. Ji ber ev entegrasyon rewşeke baş û aram e, rewşeke ku rê li ber xwînê digire. Em entegrasyonê ji bo gihandina hin peymanên di navbera her du aliyan de Qesedê û hikûmeta Şamê de ku hatine îmzekirin dibînin. الكردي هو أخ للشارع العربي هو الشارع العربي أيضا أخ للشارع الكردي. Kolana Kurdî birê kolana Erebî ye û berovajî wê jî rast e. Pêkhateyên Xiristiyan, Durzî û Elewî û hetanên Turkmanan jî hemû li ser sînorê Sûriyê diaxivin û Sûriye ji bo hemûyan e. Ji ber vê yekê em kî dibin bila bibin divê em vê entegrasyonê biparêzin ji ber ev riya kurt a ku me bigihîne aramiyê. فلنحافظ على سوريا.